Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê di şerê li gel Îranê de vê carê derbasî qonaxeke nû bûye, ew jî şerê aboriyê ye. Washingtonê rêze cezayên nû yên aborî yên li ser Îranê ragihand. Wezîrê Xezineyê Scott Bessent got, Ev êrişa herî mezin a darayî ya li dijî Îranê ye, armanc qutkirina çavkaniyên dahatê yên Tahranê û zêdekirina zexta aborî ya li ser rejîma Îranê ye. Facilitate any interactions with the regime should quickly heed our message. Wezîrê Xezîneyê yê Amerîkayê Scott Bessent ragihand, Washingtonê li dijî Îran û piştevanên wê pakêteke nû ya cezayên aboriyê dest pê kiriye. Bessent ev gav wekî roja derxistina aborî ji bo Îranê bi nav kir û got, Armanc qutkirina rêyên aborî yên ku rejîma Tehranê bi wan xwe li ser linga digire ye. Wezareta Xezîneyê ya Amerîkayê li dijî nêzîkî 60 kes, rêxistin û keştiyan cezayên nû sepandine. Pênc qad para xwe ji van cezayan digirin. Ew jî darayî û sermayeya dîjîtal, teknolojî, zêr, avahiyên hewayî û veguhestina deryayî. Washington her wiha dibêje torên ku ji bo derbaskirina cezayên neftê yên Îranê tên bikaranîn hatine tespîtkirin. Serokê Amerîkayê Donald Trump jî berê hişyarî dabû, her welatê ku piştgiriya aborî ji Îranê re bike wê rastî encamên aborî yên giran were. Washington dixwaze Îranê bi zexta aborî ber bi du rêyan ve bibe, yan helandina aborî ya cîhanî an jî vegera li nav pergala aborî ya cîhanî. Ji aliyê Îranê ve Wezîrê Darayî Elî Madanîzadeh got, Tehranê planeke du salî ji bo derbaskirina cezayên nû amade kiriye. Îran her wiha hişyarî da, heke şer dewam bike, dikare hin an hemû derketina neftê ji herêmê rawestîne. Çîn bû welatê yekem ê li ser van cezayên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li dijî Tehranê daxuyanî da. Berdevkê Wezareta Karê Derve Lin Jian di daxuyaniya çapemeniyê de got, Ji bo parastina berjewendiyên xwe em ê tevdîrên pêwîst bigirin. Hevkariya me ya bi Îranê re her tim di çarçoweya rêgezên qanûnî de bû. Nabe kes destwerdanê li vê yekê bike û xera bike. Zexta nû ya Washingtonê di demekê de tê ku tengava Hurmuzê jî di navbera şer û astengiyên derbasbûna keştiyan de ye. Berî destpêka şer nêzîkî yek ji her pênc parçeyên neft û gaza cîhanê ji tengava Hurmuzê derbas dibû. Lê ji destpêka şer ve herikîna enerjiya di vê roteyê de bi girîngî kêm bûye. Bi bilindbûna zexta Amerîkayê li ser Îranê, metirsiya zêdebûna buhayê neftê û bandora wê li ser bazarên enerjiya cîhanî berdewam e. Li aliyê din ve Îran ji sala 1979 ve bi cezayên Amerîkayê re rû bi rû ye. Lê Tehran heta niha bi rêyên alternatîf ên bazirganiyê û bi alîkariya hevkarên xwe bi taybetî Çîn, Tirkiye û Îmaratê xwe ji zextên aborî adapte kiriye. Ji bo van cezayan wê Tehran stratejîke çawa bimeşîne ew ê bi demê re diyar bibe.